Stenbolê wê bê kirin ew festîval fîlîm mîhrîcan berdewam dike. Ji Iraqê ji Herêma Kurdîstana Iraqê jî fîlîmek wê bê weşandin Karzan Kadar derhenêriya wê dikir Tulkuyê Superman navê vê fîlmê e yê wê îro li mîhrîcana fîlmê ya Îstenbûlê bê pêşandin. Wekî tê zanîn dagirkirina Amerîkayê li Iraqê hatibû kirin, du bira jî xwestibûn ku Iraqê ji destê Amerîkayê xelas bikin û bi vî rengî bi cî ketibûn, gotibûn ka tu li ku yî Superman, niha fragmana wê fîlmê tê ser ekranê. Dana û Zana rojek li sînemayê fîlmek Amerîkayî temaşe dikin. Di bin bandora wî fîlmê ku navê wî Superman e de dimînin. Her du bira biryarê didin ku ew ê biçin Amerîkayê Superman bibînin û alîkariyê jê bixwazin. Amerîka. Amerîka çi ye? Amerîka şarekî zor gewre ye. Superman li wê eşî. Lê ji bo vê daxwaza xwe bi cih bînin, dirav û pasaport hewce ye. Her du birayên hêvîdar dev ji mijûlî û lîstikan berdidin û dest bi amadehiyên xwe dikin. Navê fîlm, Bêkes. Derhêner, Karzan Kader. Lîstikvanên fîlmê, Zaman Taha, Sarwar Fazîl. Sal, 2010. Cûre, Drama. Belê ev fîlma xweş îro li Mîhrîcana Fîlman a Îstanbûlê de bê pêşandin me xwest em dîsa bîr bixin ew her du bira xwestine ku Iraqê ji destê Amerîkayê xelas bikin ev jî tarafê de sûr manşetê de cihê xwe girtiye ji Iraqê.